Beyannama Serokatiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bi helkefta 45emîn sala roja damezrandina Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Bo hemî xelkê Kurdistanê di 45emîn saliya da damezrandina Yeketî Niştîmanî Kurdistan û 44 saliya helkirina şoreşa nû ya gelê me germtirîn pîrozbahiyan li hewa dikeyn. Di vê yadê de hewa gazî dikeyn pêkve temaşeyî beşek ji karwanê xebata bêveqetiyana pir şehîd û pir destkeftên şoreşa nû ya gelê me bikeyn. Pêkve serê rêz û wefayê bû şehîdên xwe biçemînîn ku ji pêxemet serê xistina baweriyên neguhrênê êketiyê bo aştî û azadî, mafê çarenivîs, demokrasî, mafê mirovî, dadperweriya komelayetî û dabînkirina jiyaneka baştir bo xelkê Kurdistanê giyanê xwe kirîne qurbanî. Pêkve sozê bideyn bi kes û karên serberzên şehîdan, bi pêşmergên mefrezên destpêkî, bi rêkxistinên nehênî û serkirdatiya navxwe û derveya welatî, bi partîzanên piştî Enfalê, bi xebatgêrên qonaxên dijwarên xebata çiya û bajêran, bi desteya damezrênera Yeketî Niştîmanî Kurdistan, bi ruha bilinda Serok Mam Celal ku pabend bîn bi wî emaneta giring û erkê mêjûyî yê piştî serkeftina Kongreyê çarê ê xistiye ser milên me. Em lê Serokatiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan sozê dideyn. Di rêje pêderên vê karwanî bîn, destkeftên wê biparêzîn û destkeftên zêdetir bêxîne ser di vê saliya dê de. Bi vekirina berperekê nû riştir bo dabînkirina parastina berjewendiyên bilindên gelê Kurdistanê xebatê bikeyn. Kes û karên serbilindên şehîdan. Yeketiya Niştîmaniya Kurdistanê her bi siruştê xwe pêşeng e. Piştî şikestin û bêumêdiyê hîvî vegerande ve şoreşa Kurdayetiyê helkire ve bêbaweriyeka neguhor ji pêxemet mafê çarenivîsî xebat kiriye û heta gehiştinê bêdûmahî ke armanca bo hemî qurbanîdanekê ya amade ye. Her wekû çawa di rîbirîbûna rijêma Be'sa diktator da pêşeng bûye. Lê şerê dijî tîrorê jî da Êketî bo şiyayî ji Kurdistana Başûr heta Rojava şikestinê bê tîrorê bînît û pêkola dagîrkarî û efsaneya wan ji nav bibet. Ji pêxemeta paşeroja Kurdistanê êketiyê bi hezaran pêşmerge û bi sedan fermande û serkirdên qereman kirîne qurbanî. Lewra jî ji layê xelkî ve nasnavê Hizba Şehîdan pê hatiye dan. Hebûna şehîdên serbilindên êketiyê ji hemî pêkhateyên cuda cudayên Kurdistanê baweriya wan têkoşeran dê selmînît bê berevanîkirina her demî ya êketiyê ji maf û azadiyên wan û nîşana baweriya kes û karên wan ye bê armanca rewa û xebata rûna êketiya hewe. Em dê êketiya nû de bê hêvî û umêd ve dê gel heweyne. Me bawerî bê şiyanên jinan û mamostayan û pîşekar û fermanber û sermayedar û bazirgan û kasibkarên bazarî û rêncberên kurdewariyê law û genc û pêgehiştiyên vî miletî heye ku barê xwarê ser milên Kurdistanê rast bikeyn û bê dûdilî pêngavê beref serkeftinê pavêjîn. Di vê rêbaza çepke gulê jî de û hevalê wexerkirî Mam Celal bû me bê cih hêlaye dergehê me vekiriye bo her dost û dilsozekê ku bixwazît bi rêka yeketiyê xizmeta niştîmanê me biket. Em dixwazîn cihên ji hejî bê kesên ji hejî pir bikeyn, jîngeheka wasa ya karê hezbê û hukimraniyê peyda bikeyn ku tê de genc û xudan bawernameyên bispor, xelkê asayî û dilsoz, hemî çîn bê cudahî û bê yeksanî, bişên derfeta pêşê xistina xwe û berev pêşvebirina Kurdistanê bo bihête rexsandin. Hevwelatiyên berêz. Di vê salvegerê de radigihînîn, piştî Kongreyê Yeketiya Nû xebata mafan berev pêşve çûye û em lê serokatiya êketiyê dixwazîn bê mifa wergirtina timam ji binemayên hizrî û damezrawiyên sosyal demokrat û berpakirina wan binema di gişt sîstemê hukimraniyê de dê kêşeyên bingehîn û henûkeyên Kurdistanê çareser keyn û wî ketwarî bê afirînîn ku giyanê şehîdan û wijdana xwe aram bibît. Kurdistanekê ava bikeyn ku maf û erk bê dadperwerî û hevsengî tê de bihêne dabeşkirin. Qorixkirina siyasî û aborî nehêlîn, hukimraniyeka berpirsyarane û parêzera mafên welatiyan durist bikeyn. Bê şêweyekî jiyana hewe bê sanahî û xweşguzeran bît. Nehêlîn tema'kariya siyasî qeyran lê dûv qeyranê peyda biket. Me baweriyeka timam heye ku rêya serekî bo gehiştina van armancan ragirtina balansa hêzê ye. Rêzgirtine lê pêgehê welatî û maf û azadiyên wî û pêgiriye bê sîstemkirina desthilatê. û milkeçkirine bo serweriya yasayê dê hemû astekî de. Heta dariştina destûrekê gelpesend bo Herêma Kurdistanê, hemwarkirina yasa hilbijartinan û vegerandina rûmetê bo perlemanî, karayê bo hikûmetê û bê niştîmankirina hêzên çekdar di vê qonaxê de cêbecêkirina projê la merkeziyeta îdarî û darayî bo Kurdistanê em bê pêtivî dizanîn. Weko rêkeftineka siyasî ya Êketî û Partî bo pêkînana kabîna nehê û dê karnama hikûmeta herêmê de hatî, destûr, yasa, cemawer û heza piraniya hizb û layenên siyasî jî piştevaniyê li vî projeyî dikin. Lewra dê hemû rêkariyên siyasî, yasayî û îdarî û medenî girîne ber bo piştevanîkirin û cêbecêkirina la merkeziyetê ku bêguman ev sîsteme dê fakterê bihêzbûna hikûmetê û geşekirina Herêma Kurdistanê. Em bi kiryar sozê dideyne hewe dê bi hewe selmînîn ku êketî hizba xelkî ye û bêy gef û berçav wergirtina berjewendiyên taybet berevaniyê ji xwest û mafên hewe bikeyn, berjewendiyên hewe bikeyne mezintirîn armancên xwe. Dergehên Êketî Niştîmanî Kurdistan vekirîne bo hemû kes û hizb û layen û velivînekê. Da mil bi mil pêxemet berjewendiyên giştî yên xelkê Kurdistanê û ayîndekê baştir xebatê bikeyn. Em dixwazîn di navxweya herêmê de digel sercem layenan di hevdeng bîn û hev helwîst bîn. Her hêzeka siyasî ji bo avedankirina Kurdistanê digel me bît dê destê hevkariyê bo dirêj keyn. Dê li ser binemayê berjewendiyên hevpişik geşê bi peywendiyên xwe deyn. Digel welatên hevsinûrên Herêma Kurdistanê, sercem welatên cîhanê, pêxemet parastina mafên gelê me dê digel hêz û layenên Iraqê kar keyn, prosa siyasî ya welatî pêşêxîn, belê dê heman dem de çavpoşiyê lê maf û destkeftên gelê Kurdistanê nakeyn ku bi xwîna bê dehan hizar qurbaniyan bê dest ve hatîne. Êketî dê berdewam bît lê ser parastina qewarê Herêma Kurdistanê. Parastina mafên destûrî yên gelê me. Û xwe bi xwedana Kerkûkê û deverên veqetiyayî dizanît û dê pêdagiriyê ket lê goreyî madda 140 ji destûrê Iraqê Kurdistanîbûna Kerkûk û wan deveran bihête êklakirin û em di wê baweriyê de ne hindî Kurdek lê Kerkûk mabît êketî dê mînît û hindî êketî hebît dê berevaniyê ji Kerkûk û seranserî axa Kurdistanê ket. Bi vê helkeftê dûpat dikeyn ku êketî pêdagiriyê diket Bo bi serê xistina danûstandinên di navbera herêmê û hikûmeta Iraqê de, bi taybetî di biwarê misogerkirina mûçê fermanberan û budceyê herêmê de. Endamên dilsozên Êketî Niştîmanî di 45emîn salroja damezrandina Êketiya Hewa de, yad û têkoşana Serok Mam Celal û serkirdên nemir û sercem şehîdên xwe bilind dinirxînin, Pêdagiriyê lê ser giringiya êketiya nav êketiyê dikeyn, ji ber ku êketî bê hewa û hemûyan ya xwe ristî û ê girtiye. Ev rêya serkirdayetiya nû girtiye ber, her çend ya pirî ev razî û nişêvî ye. Belê hîç carekê gul nadeyn û dê di berdewam bîn. Cihê şanaziyê ye ku em di vî karwanî de bê tinê nînîn. Diyar e endamên dilsozên êketî bê heza xwe bo çaksaziyê û bê destveînana mafan digel me ne, bo parastina mafên xelkê û destkeftên Kurdistanê xebatê dikin. Lewra em di piştrastîn bê piştevaniyê hewe, dirustbûna kodengiyê di navbera hêzên siyasî de û bi êk dilî û êk rêziya xelkê Kurdistanê dê ev karwane gihîte armanc û encamên xwe û wekû hemû carekê Êketî Niştîmanî Kurdistan dê rolê xwe yê pêşeng û mêjûyî gerîtin. Lê du mahiyê jî tekezê lê hevalên Êketiyê dikeyn ku ji ber xwe parastin û pabendbûn bi rênmayên saxlemiyê, çê xirvebûn û helkeftên cemawerî heta seredana mezarê mamê mezin jî nahête encamdan. Hevalên Êketiyê dê hevkar û pêşeng bin. Bi taybetî di vê şepola duwê ya neberçava koronayê de bo cêbeçêkirina rênmayan bo berjewendiya giştî û parastina gelê me. Hêviya dahatekê geş bo hemûyan dixwazîn. Hewa piştrast dikeyn lê dahatiyekê nêzîk de helkefteka ji hejiya cemawerî di hizûra mezarê Serok Mam Celal de dê saz keyn. Berz û bilind bît 45emîn saliya de damezrandina Yeketî Niştîmanî Kurdistan. Serokatiya Yeketî Niştîmanî Kurdistan.